Niha berê xwe bidime cem Doktor Perwer Silêman, pisporê nexweşiyên dil û hinava ku ji Elmanya bi min re ye da ku gotûbêjeke bêhtir li ser metirsiyên vîrusa korona bikin û herwiha rengê çawaniya xweparastinê ji vîrusa korona bi taybetî ew nexweşiyên ku nexweşiya dil bi wan re heye û an jî ku ew ê ku nexweşiyê hinavan bi wan re heye. Çi kezeb, çi gurçik, çi meîde. Doktor Perwer Dembaş, dixwazim te pênaseke zanistî, tibî ji vîrusa korona re bikî ji aliyê xwe ve û te li welatê Elmanya rûn jî pispor e, pisporê te nexweşiyên dil û hinava ne. Serçava. Bi Xwedê korona niha wek caîhekê webaek alemî ye. Hemû dewlet êşê dikişînin niha jê û ev numarê niha em dibînin, ev reqemê em dibînin 300,000 û 200,000 û 800,000 ev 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 erqamnê gelkî hindik in ev yê ku bes têst ji wan re hatîne çêkirine. Erqamê mewcûd yanî belkî niha bi milyonan e bes têst ji her kesî re nayê çêkirin. Vîruseke korona ji sala 1965 ve mewcûd e. Ser sê çar renga hat. Du reng jê ji niha hindiktir bûn. Yek jê navê wê MERS bû, ew ya li aliyê Siûdiyê û Xelîc fetrekî çêbû. Dûre rengekî dî hat navê wî SARS bû. Û niha rengê nuh jê navê wî korona ye ya nuh e, Covid 19. Belê. Ka çi pirsê we hene ez cahiz im. Baş e doktor. Ev weke pênasem dixwest ronahiyê bixe ser de. Em ê bên ew kesên ku nexweşiya dil bi wan re heye an ku neştergerî emeliyat çêkirine ji dilê xwe re heta çi radeyekê Tirs an ku tesîra vîrusa korona li ser we kesan heye ji ber bêhtira doktoran dibêjin pizîşke ku ew kesên bi temen yê ku temenê we emirê we zêdî 60 salî ew bêhtir bi vê nexweşiyê dikevin û ew bêhtir tesîr li we tê kirin metirsî bêhtir ser wan heye ev heta çi radeyekê ji rastiyê nêzîk e û ew kesên ku nexweşiyê dil bi wan re hene çawa xwe ji vê vîrusê biparêzin. Tamam. Kesê ku emrê we ser li welatê me yê ku ser şêstî re bê û li Ewropa yê ku ser heftî re bê, yê ku nexweşiyê dil hebin, emeliyatê dil çêkiribin, semamat xeyran dibin, emradê şerayînê dil de hebin an jê nexweşiyê tenefusî hebin, ev ê ku rengekî dirêj, medeke dirêj çixara dibexwin, emradê rîayê muzmin rebû. Ev hemû gelekî koronayê têşin ji ber ku menaeta we ji xwe nîne û korona reng yanî numarayekê li singê didê û sing û dil pevdû ve girêdayîne bi rêya nîzamekî wîaê. Fe ev kes gelekî mureşeh in inu wefat cem wa çêbibê. Kesiyê ku ev nexweşiyê hebûa re yanî însanê xort serê hezara di do dimirin. Ê di wî emrî de serê hezara teqrîben heta bi bîsta dimirin, heta bi siya dimirin. Baş e doktor, niha li welatên Ewropa ku tu bi xwe jî li wê dirêyî, welatên Yekîtiya Ewropa bi awayekî zêde korona belav bû bi taybetî li welatê Îtalya. Ku jimara wê gelek metirsîdar bûye ji ber çi li van welatan bêhtir belav bû li welatên Rojhilata Navîn, Şerq Lewsat em bêjin. Ew bi awayekî kêm her çend e merkezê wê bajarê Wuhanê Sînî bû. Di vir de ji ber çi li welatên û Yekîtiya Ewropa bêhtir belav bû li navçeyên Rojhilat, Şerq Lewsat belav nebûye. Em karin bêjin reqemê we îhsaiyatên Rojhilata Navîn ne rast in yan jî guh nadinê de? Erqamê Rojhilata Navîn ji binî ne rast in ji ber têsta çênakin. Wek dibê meselen wa li Sûrî sê halet hene, du halet hene, ev ji binî ne rast e. Têst nayê çêkirin giran e û ne ji her kesî re tê çêkirin û hemû dewlet miletê xwe natirsînê têstê çênake. Tişta di wê welatê me îtîsala wê bi Sînê re û çûn û hatina me bi Sînê re gelekî nîne. Ewropa rojê bi hezarê teyara derdikevin û dinezilin ser mistewa Ewropa hemûyî ji Sînê tên, caliyek Sînî mezin li vê dirê heye. Nexweşî anîn Îtalya. Bes Îtalya guh neda gelekî meseletê di ewil de. Wek yek bêje li Sînê ye dûr e nagihê me. Guh nedanê de dûv re tişta di dû yê ku di Îtalya de geş bûyî Îtalya jî wek welatê me ye. Yanî her malekî tê de belkî 10-12 însan tê de ne. Bapîr e û bav e û kurik e û nevîn e hemû di hewşekî de ne, di malekî de ne. Te yek û pê bikeve hemûka pê têxê. Ne wek Elmanya ye serê malê yek e an dido ne an zarokeke wa heye an nîne. Fe ev sebebê întîşara wê li Îtalya eleqatê wa îctîmaî gelekî fere ne û gelekî exirîn heta medarisê xwe û muesesatê xwe girtin. Baş e doktor. Rêjeke gelekî baş ku bêhtir 100,000î jî ji vê veyrûsê baş bûye. Gelo çi bi kar anîne heta ku baş bûye di demê ku heta weke îro jî dibêjin dije veyrûs, ضد الفيروس yanî derman jê re nehatiye dîtin. Ev bi çi rengî baş bûn? Li gorî ku hindek jêderên tenduristî bav kirine dibêje li Wuhan, bajarê Wuhanê Sînî esîra pirteqan û leymûna dine we heta ku baş bûne. Ev rast e yan na? Esîra pirteqal û leymûna ne ne mualecê ye ji tu veyrûsa re. Çi veyrûsê di dinyayê de heyî yê ku em nas dikin û yê ku em nas nakin jî veyrûs em îtîbar nakin kain deqîq, em îtîbar nakin kain hey yanî ne ehya deqîqa ne. Ne wek cerasîma ye, ne wek bakterya ye. Bi halê xwe dimrê, ji derve bê nabê dido. Divê wek hedefekî jê re hebe, ew cismê însan e, tê dikeve daxilê xeliya daxilê cismê însan de û nûka dike ku ew xeliye ser kêfa wî bişuxulê û tekasur dike û jimara wî zêde dibe û cisim de neşirê. Bes çi veyrûsê heyî di neqeba heft roja heta 14 roja de bi halê xwe dimrê. Tu mualece bikê tu mualece nekê bi halê xwe dimrê. Yanî grîpa normal ya ku berê çêdibû em hemû bi sermayê diketin, grîp bû, veyrûs bû, heft roja, 10 roja diço. Me mualeca wê eredî dikir. Yanî heraret heba dermanê heraretê. Ziwabûn çêbûba me av dibexwar, ça bû, zuhurat bûn. Vîtamîn C ew esîra te gotî ev menaetê zêde dike. Dike ku qeweta cisim de bêhtir bê xwe li ber wê nexweşiyê bigire. Bes ama ne îlac e. Baş e doktor, menaa cisim ew heta çi derecekê dibêjin di rûyê vîrusa korona de radiwestê û hala nefsî ya însan ya nexweş ku tûşî vîrusa korona dibe hala nefsî heta çi radeyekê rolê dewrê dibîne ku vîrusa korona bikuje û menaa laşê însan divê di çi mistewakê de be gelo baş yan gelekî baş yan navend bê weset heta ku bikaribe rûbirûyê vîrusa korona bibe. Menaeta însan ji gelek tişta ye. Menaeta însan ji xwarina wî ya nîzamî ye, nexweşiyê ku pê re, tiştê ku menaetê zêde dike distînê yan nastînê, sportê dike yan nake, dermana distînê yan nastînê, dermanên hene menaetê sist dikin û wed'ê wî yê nefsî jî xweş e yan nexweş e. Ev hemû di bin wek dibê di bin tiştekî de hemû tesîrê li menaetê dikin. Fe çiqa menaet xurt bê veyrûs sist dibe. Yanî wek dibêjê 10 veyrûs ji wir ve tên, 10 zilam, 10 însan ji wir ve tên û li vê dirê yan tê bi tineya xwe şerê wa bike yan jê hûnê 100,000 bin. Fe hingî menaeta te bêhtir bê tê bêhtir karibê şerê wî veyrûsî bike. Belê. Baş e doktor, niha li welatê Ewropa jî gelek bêhtira welata pê ketine û vîrusa korona tê de heye, li welatên Rojhilata Navîn jî. Gelo li wê dê xwe çawa diparêzin dema ku dikevine hecir sihî dem pêjin, garantî. Çi rêkar e, çi icraata bi wan re tine û kesê nexweş li Rojhilata Navîn çi ferq û cudahî navbera wan de heye? Li cem me li vê dirê em nexweşa disanifînin ser sê qisma. Yê ku wek dibêjê yê reqem yek ev yê ku korona pê re îcabî ye, pozîtîv e û nexweşê müsteşfiyê yê xestexanê ye divê razê bêhna wî çikê wedayê wî ne musteqir e. Ev divê müsteşfiyê de razê ev numa ev reqem yek e. Reqem dido ê ku pê re îcabî ye yanî test. Pê re heye korona ema tiştek pê re nîne yan piçikî dikuxê yan jî piçek herareteke hindik ser heye ev li mala xwe dirûnê naçê ti dera û ti dermana jî nastînê ji sîtamol pêvetir û esaira û avê vexwê. Yê numara sisê ev ê ku li civata yekî rûniştibû yan jê îtîsal bi kesekî re kiribû korona pê re heyî ew xwe pê re nîne û tiştek jî li ser wî xuya nake. Ev jî em dibêjinê de Li malê rûne, bes em têstê ji wî re çênakin. Ev wexta ku tiştek pê re çêbibe, heraret were ser yan jê bikuxwe hingî wê telîfonê lê bide û wê bêje va wed'ê min wilo ye, heraret hat ser min, em ê nûka têstê ji wî re çêbikin. Belê. Baş e doktor. Gelek welatan ku gelek raportên pizîşkî derketine tenduristî dibêjin vîrusa korona di germayê de tehemulê nake di germayê de bi xwe tê kuştin yê bi xwe bimire yanî em bêjin piştî çend rojekê dî li welatên Rojhilata Navîn wê bibe havîn bihar di biharê de jî cew gelekî germ e ew bi xwe yê bibe dijî vîrus di havînê de em karin bijin vîrusa korona wê bi dawî were. Ti dirasatê deqîq li ser vê gotinê nînin ji ber ku tişta em dizanin inu veyrûs hij ritûbetê dike û hij cemedê dike. Veyrûs bi xwe wek wek duhnekî li dora wî ye. Yanî dora wî muhîtê wî tebeqek duhn e. Ew duhn bi herareta bilind yên ji bo wexta ku em dêjin destê xwe bişûn bi ava germ ji ber ku ew ava germ wî duhnî dihelînê ne wilo bê ava cemidî belkî nebê sabûn gelekî ne baş bê belkî wê tiştê ji dest nebê fe herareta bilind belkî heta heraret ku bigihê 70 80 bimirê bes ev heraret li cem me nîne fe li cem me 35 e 40 e 43 e 44 e ez bawer nakim inu gelekî feydê bidê ji ber vîrusên înfluenza adî jî me havîna jî çêdibe û zivistana jî çêdibe û her wextê salê çêdibe ez bawer nakim bi germê herê. Baş e doktor, kesekî ku nexweşî pê re hebe, ez dixwazim te hinek rênmayî bidiyê de şîret em bêjin çawa xwe ji vîrusa korona biparêzî? Kesê ku îsabe pê re hebe yan jê ku kesekî nîzîkê wî îsabe pê re hebe û mueked be yan jê welew îştîbah pê re hebe, divê xwe ji dûrî xelkê bike. Ê nexweş bera kemamê deynê ber devê xwe, destê xwe nedê tiştê ku kes zanibê wê kes destê xwe bidiyê de. Bila teqrîben ji 14 roja heta 20 roja bi halê xwe bê. Ti kontakê bi kesî re neke yanî ne daîye di malê de bê û bêje ez ê xaş xwe hebim. Divê ji malê derkeve yan jê di odekî de bê bi tenê bê. Ji ber ku belkî ew tiştek pê nîne û bi xwe nahisê. Bes bikûn bavê wî yan bapîrî wî yan xalê wî wê hema her yek bidê yekî. Ew ê bigihîne pîreka xwe, pîrekayê wî bigihîne xezûrî wî û wê xezûrî wî pê bibirê. Baş e doktor, ew kesê ku vîrusa korona ket û jê baş bû, eger heye ku careke din jî pê bikeve? Niha wek dibê terîqeke mualecê niha tê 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 hatiye terhkirin û kesê ku îsabe bi ware çêbûyî Cisim, cismê însan, ev kesê ku îsabe bare çêbûyî, wek dibêjê em jê re dibêjin etat, yanî tiştin dijî vî veyrûsî întac kirine, di xwîna vayê ku baş bûyîn de ye. Fe dîraset niha inu em ê wa etada bînin û bixin wek wek dermanekî, wek luqahekî em ê bidin kesê ku pê neketî. Yanî ji xwîna ew kesê ku pê ketî û baş bûyî luqahat wê çêbin? Bidebit, kesê ku baş bûyîn û pê ketîn û baş bûyîn wê ew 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 tiştê ku dijî wî veyrûsî cisim hatî întac kirî ew mewad wê werin wê bibin luqah. Usûlen yanî meseleta inu dîsa pê bikevê haletek di dol sînê çêbûn yek yanî di însan piştî ku baş bûyîn jî dîsa îsaba bare çêbû. Ji ber tu veyrûs dinyayê de namîne ser rengê xwe. Yanî mumkin e heta kesê ku pê ketî belkî sê meha, du meha îsabe pê re çênebê bes ne medmûn e yanî wê her îsabe dîsa çêbibê wek grîpa normal. Belê. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Perwer Silêman ku ji welatê Elmanya bi min re bû pisporê. Nexweşiyên Dil û Hinava. Gelek spas.